ایوار باش کردن برومت ایوار باش کردن آناتولی ناوینن هیجا جنابان دا پیکان تیوی و گیشت که سلافت کن بخیراتم برنامه پیکان تیوی ایرو یکی آدار 2026 پیکان تیوی به برنامه گدن میوانن مانویه برنامه ما ایرو لسر لأوروپا روش پنبرن چیه امی صحبت اخا بریز روزنامه‌وان آدم özgür را بکن بری که موک بکن است خازم هنک مساج می هنه از وانا بخونم جدو با امی صحبت اخا بردوام بکن او که ام بین لسر Avrupa çaval peneberan mezetke û Avrupayî çawan peneberan mezetke hem milletê xe hem welatên xe em ê li ser vê sohbetê bikin. Vek hûn dizanin hevdîtinên li Rojava û dewleta Sûriye berdewam dikin. Lê Kobanî hîn dibin abluqa da ye em hevî dikin rojekê pêş da Kurdên Kobanî ji vê tengasiyê xelas bin. Berî ku em mîvanê xwe bînin ser ekranê, îlanek me heye, ez dixwazim rejî wê îlanê bîne ser ekranê. Vek hûn dibînin li Danîmarka kampanyeka ji bo Rojava dest pê kir. Va kampanyeka resmî ye, fermî ye û ji dewleta Danîmarka îzin hatiye sandin, müsaade hatiye sandin. Kampanya ji bo Rojava ye, kesekî bixwaze yardim bike, alîkariyê bike yan jî fitre zeketê xwe bide, dikare ji vê evkêra ji vê kampanya re bişîne. Kampanya Nordic Medical Air dest pê kir. Mobil telefona kampanya jî li vir hatiye nivîsandin. 53 û 27 dehe ez careka din dubare dikim. 53 27 û dehe kesekî bixwaze piştgiriyê vê kampanya bike dikare bi rêya mobil piştgiriyê bide. Em berdewam bikin. Mîvanê me wek me gotî mîvanê Pêkan TV vê îvarê birêz Adem Özgür e. Ez rica dikim ji rejî Adem bîne ser ekranê. Birêz Adem tu bixêr hatî bername Pêkan TV. Merhaba, nav xêre da xêr selamet. Spas. Adem ez dixwazim hinekî te bidim naskirin hinek agahdariye li ba min hene eger ku kemayî bû ji kerema xwe ji min re ew bikî sererast bikî. Adem zanîngeha Selçukê fakülteya ragihandin yani îletişim xwandiye, başa radyo, televizyon û sînema mezûn e. Xêrî ji wê ji li Anqere zanîngeha Anqere dersên mîvanî ya perwerdeyê rojnamegerî, sînema û reklamî wergirtiye. Ji 2015 pê da medya da tişxile ji medya heremî dest pê kiriye. Wek muhabîrê Bas Haberê, wek edîtör li K24 TV xebitiye. Nivîsên xwe di gazetê Duvar, Bir+1 û Ekspres artı Gerçek û bînatê da û xêrî ji wê di kowaran krîtîk saet dîroka Kurdên Anatolî navîn û di bîrnebûnê de hatine weşandin. Adem vê gavê li Holandayê bi mijarên koçber û peneberê re mijil dibe. Adem li Holanda jî wek rojnamewanekî serbixe kar xebat dike ji bo RFG Medya dixebite û ji bo bernameya On Board a Kooperativa Spot Presê weşanê li ser çîrokên peneber, rastgirên Ewropayî û mijarên diasporê amade dike. Di sala 2025 de ji bo xebatê xey bi navê rêvîtiya ber bi welatê Xerîbiyê xelat wergirt. Di kategoriya nûçeyên Tirkî da xelata yekem wergirt. Em ti serî de wek Pêkan û wek şexis te pîroz dikin bi vê xelatê. Me jî wek Pêkan me nûça wê bela kiribû.
و بردام که اوکا آدم لیکورنیا لسر کردن آنها سوری ناوین دکه رویتیا بر به ولات خریبیه نها ویدیو که من قطی هیا از رژی رجات کم بین سر اکنه مسیر کن جدوا امی بردام کن. Ne yazık ki bugün fiziken yanınızda olamıyorum. Sürgün gazeteciliğinin bir başka boyutu da budur. Ödülü benim adıma sevgili arkadaşım ve meslektaşım Ömer alacak. Musa Anter adına verilen bu ödülü almak benim için hem büyük bir onur hem de ağır bir sorumluluk. Abi Musa'nın mirasını taşımak, Kürtlerin ve sesleri bastırılmış tüm toplulukların hikayelerini anlatmaya devam etmek demektir. Bu görevi layıkıyla yerine getirmeye çalışacağım. Valate Haribiye, yani gurbet ülkesi Kürt gazeteciler için yeni bir deneyim değil. 1898'de Kahire'de yayınlanan ilk Kürtçe gazete olan Kürdistan'dan bu yana hikayemiz hep sürgünle başladı ve hala sürüyor. Kendisi de bir sürgün yazarı olan Mehmet Uzun'un sözleriyle Kürt aydını çağımızda en çok sürgünlüğü yaşayan aydın türüdür. Kürt gazeteciliği tarihi boyunca yalnızca haber vermekte kalmadı. Aynı zamanda bir varlık mücadelesi verdi. Bugün de dünyada yükselen ırkçı söylemlere karşı durmak, kendi hikayelerimizi evrensel insanlık davasıyla buluşturmak zorundayız. Bu sadece bir meslek değil, bir sorumluluktur. Ben de bugün 127 yıl sonra aynı yolda yürüyorum. Ama biliyorum ki bu yol yalnız değil. Bizden önce yürüyenler vardı. Bugün birlikte yürüdüklerimiz var ve bizden sonra da bu yolu sürdürecekler var. Valate Haribiye'ye yolculuk başlıklı yazımı ödüle değer gören kıymetli jüri üyelerine, bu töreni düzenleyen meslektaşlarıma ve tüm baskılara rağmen Kürt gazetecilik geleneğini yaşatan gazetecilere saygılarımı sunuyorum. Ayrıca 1+1 Express ekibine, sevgili editörüm Merve Erol'a ve bu zorlu yolculukta her zaman yanımda olan eşim Afşin'e en içten teşekkürlerimi iletiyorum. Ödül alan tüm arkadaşlarımı tebrik ediyor, bu anlamlı buluşmayı selamlıyorum. Sözlerimi Roji Kürt dergisinin mottosuyla bitirmek istiyorum. Gele be rojname be zamaneji. Gazetesi olmayan bir halk, dilsiz diz. Gerek spas, Adem Özgür. سپاس آدمم جارا گذن پیروست کنی از خازم کرتاسی بازی تو هینه کی چروکا و خلاته اجمر شروع بکی. از گلک سپاس کن که احمد بو پکان تیوی جی پکانی جی دمال پر خدا اف کربو نوچه مالا و آوا و براستی کلجانه که مزنه جبو من دماکو ادیتوری من مروه ارول گوت دکاری جمعه نویسه که وسا آماده بکی آنجا بهتره هفپیوینه که بکن مگو از دوازم نویسه که بنویسم وک جرد بیجن نویسین هفپیوینی نه تا هفپیوینه نج نویس من دست به نویسه کر من به کردین روژاوا این روشحالات و از به اریتریان را خلکی تیگرای را آخویم جا آفریقای دا بگره حتی روشحالات ناوین و کردستان وسا کنتکست چه بو و دریج آجود جبر کو گرک مفهم بکره که او انسان کینه چما هاتنه و هن ولات هنه که من نو بیهستی اف چدکن چما هاتنه و پشت من دست به هفته وینا کر من چیروکی نوان گهدار کرن و دورا ما او نویساند او ادیتوری من آلیکاریا مکر من جی راشان ویجاره که دان سر راست که جم راشان وقت تشتکی پروفیسیونل بوجی و هل به زحمت اجتود کامپه ده قالا هم چیروکا خب که هم جی قالا چیروکا انسان اندن و پشت مج خلاتا موسا انتر راشاند و او جی حیات جوری جی او وک یکمین قادا ترکی دا بو یکمین و از گره که پاش بو موتیواسیونا که گرله گرینگ دامن لوی کامپی و از نا حاول دادم نویس و هفپیوینی به وی رنگی بنویسم.
سپاس جارا گذن تا پیروست کنی باز. آدم هلبت ام جزوبا هفته ناست کنی ام تزانی از ام وگرنی دو هفت دو هشت سالیه تا تبیراته ده yani kurmandı biborne gotinek heye tu bêjî berxî çey li ber kozê belliye ez bîm hinge de tu vek ew bûyî çi qewimî çir bû tu ketî hepsê bom heft heşt mayî hepsê de mayî wê çaxê yan ew bû li nav Kurdên ana çolî navîn ez bîm yani belkî cara sifte û bevî şeklê hatin tu birin ew kirin yani deng vedanek do bû tu nav gundan da jî Arê ya ji xwe ez dawî da bêjim warim serî ew ê girtînê ji xwe me bes jî ew bû xwastin tirseke hûn gundên Anatolya navîn û ez hilbijartim gundê me jî mezin bû wek navend em bên Cihanbêylî gundên Anqereyê Kuliyê em tam nav wan dane û kameraman anîn rojnameger anîn ku bikin nûçekirin jî heta Hürriyet û wê demê Milliyet û çend rojnameyên mezin jî wê demê dest Doğan Holding da bûn kirin nûçe jî wek tu bê qey operasyoneke çawa kirine çin kirine û min nivîsek nivîsîbû min malperek ava kur bû navê malpêrê min jî ew bû yani ez dew şeş 16 salî bûm navê Kurdên Anatolya min malperek ava kir paşê min ew malper hinek guheran ten tiştên siyasî jî xistin bes nivîs bim min hin nivîs kom kirin û piştî wê bi ew e 2008 ez hê dew hejdeh salî bûm ez hatim girtin ew jî bi şikleke mezin ev gelek jandarma û polîs haye hebûn û ez birim Kuliyê li wir nezaretxaneyê bû piştre ez derketim dadgehê mahkeme û bi rêya bi cezaya propagandaya terorê ez ketim zindanê pêşî sema nîvastê de mam piştre ez derketim cezaya min onay dan ez careke din ketim vê carê jî ez 4 meha mam û dema ya dawî ez di zindanê de bûm di girtîgehê de bûm dozeke din vekirin disa ew ê û min tam ev xeyalên derketinê dikir tam hefteyek ma û ji min re kaxiz hat gotin ji te re dozek vekiriye ez ketim ê mahkemê jî û min ji her du dava jî dozan jî 10 meh 20 meh ceze girt û ez li ew jî li Adanayê ji ber ku Konyayê ew tune niha heye wê demê tune bû ağır ceza tune bû DMG hawi yani DMG piştre ez birim Adanayê ez li wir jî ne rojeke çend saetir li wir jî ma ez teewê kirim naqlê zindana Adanayê kirime ez nav jî nê bîra min ji ber ku ez li wir nema ev kijan zindan bû ez li wir mam hin te leşkeran ji hinek êrişê min kir li Adanayê êrişa ku min li Konyayê Kuliyê nedîtî min li Adanayê dît û ez piştre taliyê bûm ez vegeriyam gund û min dest bi xwandin em ê wan van mesela ji xwe dest bi xwandina xwe kir lîse û üniversite û ev çîroka ku wê demê dest pê kir ez heta Holandê anîm yani ev bû sedema vê yekî yani ew bû sedem ku tu bûyî rojnameger an jî te çima rojnamewanî hilbijart ez vê jî bipirsim ya bi rastî min hez dikir binivîsim dew şeş saliya xwe da min dixwand min dinivîsî yani wek nabêjim tabî kesekî wek mekteb nexwendî çi binivîse min jî ew dinivîsa min defterê dinivîsan kompîterê dinivîsan wê demê telefon tune bû telefona min û piştre min beşek adaletê dest pê kir bes xalê min Muzaffer ez hişyar kirim ya go adalet ne li gorê te tu bibî hakîm bibî savcı min ji got ew ke rast e yani rexneyeke rast e û min dev ji adalet berda ez diketim ezmûnê wê demê 2010 didiyo
جبركم بريا و من لیسیج در و دخوان از مباشا راگهاندن iletişim kazanç kir و کیفا من جی هار جبركم من دنیویسی از هی خواندوان با مهم نوچه دنیویسین و هفوین دکر از دچوم بینگول آمد درسی منوان درانج نوچه چید کرن و از هیچ وقت روزنامه‌گری که تو بی قای من نو دست بی کری بیو کلجانی ایشی خردکم وک وشانا ایرو. سپاس. آدم تو نهال هولندایی و تو وک پنبری و تو کشتی که یا گمی که تو می. دما که تو این گمی herhalde hanek famt kent bir derga lükse tu avt mej. Hanek jmar bahsa vej biki kam devam kınjep. Tabii ya demamen iltica kir tırsa min gemi bu. Jber ku demaz li Türkiye bu min li ser ewan li ser keştiyan nûçe dinivîsin. Yani keşti pena ciyên penaberan çine ne çine me gelek nûçe ez neşaşim li ser Britanya û Swêdê jî min çend nûçe çêkirin û ez bixe hatib ketim nav keştiyê. Bi rastî ez pêşî şok bûm dema ku ez anîm gotim mala te nû ev e û ciyekî teng ev oda ku tu hûn dibînin jî ne ya min ne ya min gelek teng e ji loma min dibe min ji hevalê xwe rica kir ez di spot basın kooperatifî de jî di vê odê de weşanan dikim û her milletî însan hene ciyek ji bo kesekî rojnameger bir çavkaniyeke baş e keştî, kamp, zindan. Ne zindan? Belki ji ber ku zindan til Tirkiyeyê heman herkes ya Kurdin ya Türk'ün. Li vir kesên Afrikî, Tigrinya, Tigray, Eritre, Sudan, Yemen, Rojhilata navîn jî işte Kurdistanê jî xelkê Rojhilat hene, yên Ezdî hene, yên Rojava hene û yên Bakur hene û alî din Arab, Fars, Türkên İranê û ez wan jî başnas dikim ez wan re daxivim mesela şerra İranê dest pê kir ez bi kesên İranî re daxivim em bêjin Rojavayê xelkê Rojava tu direk ji wan dipirsî lê dirêja ji 28 me bûn ez di kampê de me hê min li benda ew ê me dibe hevdîtina duyemîn erê ew jî bû dibe ku ez îqame oturum bistênim belkî jî nestînim ji ber ku em ê niha xwe mijara îro ji ew e ev hem sîstem hatine guhertin li hember penaberan û dixwazin gelekan jî bişînin mijara me kampê de jî ev e niha te çi kir te îqame gir oturum te negir tu çi bikî tu çûyî tu neçûyî niha beriya saleke ne ev veng bû. راست yani em tabii istersen berdam kini naha tecrügot velatên Avrupayî hem velatên vek devlet vek jî insanên Avrupayî gorî bere çavekî din li peneberan yani bi gotineke din miltecî mest dikine tu kampê da û vek rojnameger vek rojnamewan vek ku tu em bênî Awropa û rojhilata navîn dişopînî tu çing dibînî ew kê Awropayî çawa dibînî çing dibînî niha xwe mijarê min ev ez hê jî dinivîsim ser Awropa û partiyan rastgir yani sağcı aşırı sağcı işte faşist niha dema ez hatim vê derê du hefte şunda hilbijartin çêbû partiya rastgir bû ew bi ser ket bes bi tenê ne nikarî bi tenê bibe iktidar mecbûr ma ku koalîsyonê çêbike bes bandora vê partiyê bi saya medyayê pir mezin bû dema ku ez hatim însan hinek din nerin bû bi kêfxweşî bi penaberan re deng dikirin û hê nêzik bûn xwe dibêjin ji xelkên Holandî li gor welat Ewropeyên din hê ew in li ba me dibêjin sunnerim hê nermin bes ew jî hişk bûne dema ez hatim însan hinek din baş bûn niha hinek din
لهمبر تا دزانن که تو بیانی سار داخون نغازن که کاری تا زو بریوا ببن و سالتا دنیرن که تو دزانی که اوش تا حزنا که و نغازه تو لغر بمینی کرم کد بردام وکی دنجی اوه انها اوجی نشان دیمه نامن دبینن ها نه هات آره یک جارا توی تجمع اما دیسا دوام که تمام نه وکی دنجی باندورا پارتین راستگر لسر جواکا دنجی چه بو یعنی آلی کی این امبیژن سیویل خلکی سیویل آلی دنجی باندورا خل سر مثلا این که هفدیتنان دکن این که کوچبران را علاقدار دبن yani devlet yani qadin devleti jî bi bandor kirin mesela berdemam hatin 15 mebûn niha bûye 21 me ku ka dibêjin hikûmet çi dibêje em ji gor wê biryara van kesan bidin ku bişînin an na hem li Hollanda partiyên rastkir heye li Almanya AfD mezin dibe li gor hin anketên dawî AfD partiya yekemîn li Almanyayê li Avusturya disa partiyên rastkir bi ser dikevin İtalya şuxa ev seroka İtalya Meloni jineke faşîst e û naxwaze ku penaber li wir bi cih bibin ji ber ku İtalya hûn dizanin rêya ew ê penaberên ku warin Ewropê dore derbas bin rêya avê û Tunusê û ew jî wan demildest dişînin wek Hollanda, Almanya û welatên din Fransa jî tabi Fransa hinek din cuda ye ev bandora ew ê hîn heye em bêjin ev Cezayirî û berê de millet li werin disa jî ev Le Pen gelek berxe dide ku li wê di Fransa jî bibe dewleteka rastkir şuxa Macron jî ne mirovekî em nabêjin sosyal demokratan jî ew e sosyalîst e û bi vê awayî ev partiyên rastkir li hemû Ewropayê belav dibin û ev fikra wan di nav millet de jî di nav qadên dewletê de jî belav dibe û ev tengasiyeke mezin li ser penaberan dike û em jî kur difikirin ku rewşa pêşeroj ne rewş pêşeroja Ewropê dî çawa be yani migo ez bipirsim te şîrove kir rojnamegeriya te peneberiya te zehmet kir an jî hîn hêsan kir yani kolay kir ez yekbara kurmanciyê me Anadolê navên dipeyvim tu jî dikarî bibikî ji ber bê famkirin Rinde ya ez jî ez pêşî wê jî pêm niha zimanê min li vir tevlihev bî ez bi Tirkî de deng dikim bi kurmanciya giştî deng dikim hevalên soran hene bi sorana re berxe didim soranî deng dikim Holandî fêr dibim dêvsim bi îngilîzî deng dikim herro û yek jî di kurmancî de dizanî işte subtitle mîna niha ez çawa ez bê aca kijane bêm zimanî giştî bêm ê Anatoliye bêm tevlihev bêm wa mêvanê me yên ku temaşe dikin ji xusira me mês nekin bi rastî jî tevlihev bî û axtê ez deng dikim carna ek cara dayikam dibêje ya tu çi dibêjî ez te qet fehm nakim niha rojnamegerî jî karê min li vir ewtir bû tecrübeyeka din hat yani me li Tirkiye tim siyaseteka teng çend hevpeyvîn çend çavkaniyên me hebûn me bi wan re deng dikir me bi wan re hevpeyvîn dikir û me dikir nûçe ev bû lê niha ez çîroka koçberan dinivîsim çîroka penaberan dinivîsim çîroka xelkên biyanî dinivîsim ev cara yekem ez mesela welatek min bîstî ku ez vî re reportaj bikim mesela yekî Tigray 5 salin li kampê ew jî rojnameger e û tu hem tecrübe digirî hem wan nas dikî hem çîroka wan bi Kurdan re jî girê didî yani çi êşkişandin e ku em wek hev divê hîs bikin alî din jî ziman fêr dibî ez niha re te pêşî re ji go arifçî medya de ez
وەک فریلانسر دخابەتم یعنی کەسێک سەربەخوا جوانە نوچێ چێ بکەم و ئەوژ مثلەن ئەس دوان دەژی لەورژی ئەس نوچەگیهانیەکە جودا فێر دەبم مە ساڵێکیژم من پەروەردەیە دیت لە هۆڵاندایی پەروەردەیە ڕۆژنامەگێریە ئەوروپی ئەم دکەن وسە بەناو بکەن وێژ تێجروبەیەکدا ئەزنا عالی دفکرم ئەس هەم لەسەر ئەوروپی دەنووسم بەرنامەیە چێ بکەم هەم مژارێن ترکیەژی باکوورژی ژوان را دەنویسم و تێجروبەیەکە باشە یعنی کامپێ ئەز وەک فرساتێک بکارتێنم Yani tu bûyî pireka navberê Ewropa û Rojaveta navîn. Ji bo yên min dixwînin re belkî dibe ku bêjim. Adem dime yani hata wê evke ku peneberiyê te wisa hêsan nebû, kolay nebû yani tu fêda rojnamegeriyê nebû yani ku tu îqamete bîstinî. Na min sêrida dema min îltîca kir min hemû evreqê xwe dan min basın kartı yani karta çapamenî ji min da pêşê re me got belkî fêda wê bibe bêjin tamam ev kesa doza wî hene û em jê re ew bikin dibêje em hêsan bikin kolay bikin nebû ji ber ku pêşê de bîr kir bêjin piştî zindanê ez derketim لۆم ez hatim vê derê ez zû nehatim yani ez dehê salî ketim zindanê û ez na sî şeş sî heft salî me di navberê wê de ji pir doz hatim vekirin yani soruşturma qarta me dest girtin ez pasporta min ji dest min girtin û kitêbên min ji dest min girtin kitêbên ku ew yani yên neqede xêjî dibêjî ew de fotograf makîne ewa min birin û ji ber wê jî zehmet bû me ew hemû tiştan min dana wana disa jî tu fêde dibe ku fêdî xwe bibe ama tu zû nekir. Erê Bilal gotiye çi ew ka Bilal bînin ser ekranê Bilal cerepli zehmeta xekem cika carek dilê meskin adem ne tene li kampeye li dibistaneke jiyanê dike yani jiyanê dibêje. Rastî ji wisa yani jiyaneke ecîb e kamp. Ez dixwaz ez vê bipirsim dema ku te xas dema ku tu mecbûr may ku tu welat terk bikî hîsiyeteke çawa bi te re çêbû? Pirsek zor e yani ji ber ku tu niha kesên bê dewlet tu xwe nikarî girêya bidî tiştekî yani tu bêjî ez li Anqereyê bûm ez li wir me kar dikir her tişt pêşî te tê girtin yani tu ya tu karî xwe nakî tu jiyanê xwe berdewam bikî ya tu bêdeng bimînî biçî televîzyonên wan Tirkan da xwe ew hîs bikî çawa bêjim yani li gor wan nûçeyan çêbikî bi zimanê wan nûçe çêbikî ya jî tu biryarê bidî ku derkevî yani pêşî te girtiye zindan û otosansûr û yan jî karekî din ez jî wek gava din min got rojnamegerekî îdealîst e min li wir jî dikir ez li wir jî dikim min biryar da ku warim biryareke zehmet e tu dî û bavê xwe li wir dihêlî malbat li wir in heval li wir in xwişk li wir in û gelekî tiştê din bîranîn li wir in yani ji ber ku tu nizan tu kînga herî jî vegerî jî ji ber wê biryarek zehmet e û hê jî zehmetiya wê heye li cem min li ba min disa jî alî din jî jiyan ev e yani tu dîroka dinyayê de nêrî her koçber in yani niha li gor yekitiya navneteviyê Birleşmiş Milletler niha vê wextî 100 milyon însan koçber e yani diçin welatekî din tên penaberin di ava da dikevin nav avê ev dimirin du ez neşaşim 20 zarok mirin li nav behrê da û ji bo wan jî ne ew e asan e ji bo min jî dîroka Kurdên Anatoliyê ji xwe wek Hacı Çêvik jî ev akademîsyen hevalê me jî dibêje du cara ew e koçberiyan jî bi zimanê Tirkî bêje 2 kere ötekî
ام ji Kurdistanê koç bûne an surgun bûne hatin Anatoliyê ev yêşeke giran bû ev nifşiyên berê û em nehatin Ewropayê ev jî koçberiya duyem e û tu wek rekabetê doî ziman fêr dibî xwe didî nasîn bi wan û wisa yani zehmet e. سپاس تماشاوان هجا جوا داخواز رجا دکم برنامه ما پارو بگن دا کو بگیجه پر کسا و برنامه که ایرو بریز آدم özgür ام برنامه چه دکن و مجاره مجی پر گرینگه و تایبتی جی لسر کردن آناتولی ناوینه شخم مجی او پرسا هینو او که کینگ واره وک دنگ واره از بپرسم نها دوجی دوزانه ایش دوزانم حوال وراجی ام تنه کردن آنه سولی ناوین حساب بکن لگندان پر هندک انسان مانه جوان ایدن کمن لی اگر که امکان چه ببین اوجیک در کونه وارنه آره یا بلکه نه پرس جبویت نه بام از خازم فکراتش بگیرم سوسیولوژی و چیه از نشاش من بریا دو هجمارا بریا و مجکوارا بیرنبونه را نویسی لسر کلو و جانبیلی سرناوجی او گوهراندن سوسیولوژیک و دموگرافیک لکلو و جهان بیلیه نه من ویدمی از کتم چه بیجن استاتستیکین توی که او هن گند هنه بریا 20 ساله هجمارا وان 5000 بو نها 2000 3000 انسان جگون درکتنه پرانی وان جنبیجن سدی 8 بلکه زیاده تر اروپای انها لگندا او نما یک انسان تو چقاس مالا لور بستینی تو چقاس عردی تهبه لگن شی حسیات کتی لاناتولیا ناوین تونه تو قبول بکیجی نکیجی اف حسیات نین تونه جبک تو دزانی تو لور بیانی یک اوه کو تو کوچ دبی یا دیا او نما یعنی کاری که تو لعوه بکنینه لگندا زوی پرانینن ناکن حیوانتی تو نه یعنی تو ایرو گنده ما تو نما هبن جی تو فیده ناکش برکو بهای گنم جه یم گبره مازوت وانگی پرانه او جی نما یادن جی یک تره حوالی خیلی بخرده به یکی دوه 20 دونه چال دوه هزارک اینها ام بینی لهولندا ایرو تانه گنی من نوت مالی هی او نوت مالان لترکیه بیونه 2 سال گنه دمان اوه چه بکرانه یا بچونه ساکاریا وک گندی برون اول بلکه اون دزانن یعنی چوین وانا اوه مارمارایه امی مجبور مانه که بچونه مارمارا یعنی بیجن آنقره کونیا باجارین مزنین ترک جبرگ مجبوری کت دبار خبکی او جوی بیجم لگن بمانه جی مالبات شی تکلیا مالبات افقس کور ندبو جبر کو ناو هفته شهرین پچوک درکت ناو مالبات انده اف جیه منه و ترلا منه و زاویو منه او جی پرچه دبو بوه از دکارم بیجم اروپا بو آبوری جی بو جواکی جی کردین آناتولیا ناوین را باشتر بو اوس بو سیاستی جی از خواستم بیجی لی زیده بکم جهیلا که دا اشتباک تاجی گوتی روش بیوی آبایه برواجی و یعنی ترسی و یک لأوروپا اقامت سانده دم جیوار بویی جی و دیگران لگند خانیو چتکن یعنی لورجیانتنه اما امی داخازا مگیشت که هاو داخازا مگیشت که هیا ام وگرنی جیوار دیو باوی خواه ولاتی خواه اما ویچنگ شروع وکه ویچنگ حساب کنی یا امجی تنبه دنگ دکم یعنی حوالین که آناتولیا ناوین نو ناس دکن اوج دو بیاد دو بیجه چما نه اوجی جو پسیکولوژی کوچبریه ته دما کتین ورا
tüm fikri wan de rojekî wê me bişînin. Merik 5 salan li vir e hîr ev fikra xwe heye. Yani vaya yekemîn e. Yani ez ê rojekê vegerim welatê xwe yan jî dewletên Ewropî me bişînin, zaten pêşa roja Ewropê tune ew wisa dibêjin û terin bên yatırım, yani li malê li gundê xwe dikin, ya didiyo jî ev hinek ji eşîrtî tê. Çawa yani ez mirovekî me xwedî işte malbateke mezinim. Malbateke biçûk bê ji xwe mezin dibîne. Tu zanî eşîret hinek tiştekî wisa ne. Yani mesela cana tu dibêjî ya pêşî kijan hate vî gundî, kijan malbat ew dibêje ez, ew dibî ez. Hinek ji vê jî tê mala dîstînin ji bo xelk bibîne. Motoran dîstînin ma xelk bibîne. Zeviyo dîstînin, mala dîstînin ku em eşîretekin ez filan ji filan malê me meskin ez çûm Ewropayê min xewenda nekir, ez hatim gundî xwe min van tiştan kir. Xanîkî şer dikin, deha sala ji denî wê jî didin, ew jî hê ama wê jî didin ber çavê xwe, yani ne ku nizane. Nerê rast e. Mixabin va rastiyê me em vegerin ser Ewropa û niha pêşketina partiyên nijetperestên Ewropa bi giştî zêdebûna peneber e ya an jî tenê ew e an jî tiştekî din e? Yani serketina ne tane ev aborî jî heye, niha hin partiyên rastkir dibêjin gerek em ji Yekîtiya Ewropayê derkevin, em wek Swîsrê biryara xwe bixebedin ku em jî mezin bibin. Yek ev e aborî ye, yani mesela Hollanda dibêje em welatekî kevnin ber em kolonyalîst bûn me 10 welat kolonî kirin, me xwe bi rêva dibir û em niha çima nevek berê ne. û dibêjin işte behrê me hene û masî derdikevin, em dikarin bigêjin her derê filan bêvan. Yek ev e ya din jî piştî şera Sûriyeyê navxwe, yani Sûrî îç savaşê bi milyonan însan hatin û Ewropayê jî şok bûn, berê dihatin helbet wek piştî şera duyemîna cîhanê ev Almanya ew hebû, ev lehevhatinek hebû, ev dibêjin ya Almanya göç yasası, ez tam nizanim nav min ji bîr kiriye, yani dema ku îşçî yan ji bo ku xebatkar warin Almanyayê ku Almanyayê ji nû ve çê bikin. Piştî şera yani salên 1960 ji ber ku Almanya hê şoka ev trajedî travmayên şera cîhanê hebû, İkinci Dünya Savaşı. û wê demê kêm ji ber ku Ewropiyan kontrol dikirin, yani dibin kontrola wan vîze dirêj dikirin, pêşî gotin hûn warin, pişta gotin malbatê we jî dikarin warin. Paşê ev sîstema ew bû, îltîca derket û ev jî bi kontrol bû, ji ber ku em bêjin ji gundekî kesek dihat ku îltîca bike. Bez piştî Sûriyê, şera Sûriyê Yek cara adem dicem de ez bêjim internetê zayıf e. dengê mi tê? Nahat. Erê. Erê Niha çawa ye? Niha çing e? niha hingî baş ez bêjim. Dengê te niha tê. Tamam. Eger Tamam. Niha ez hava nekirî berdewam ke yani. ez me dirêj kira bersiva. Niha ew bû. Piştî şera Sûriyê bê kontrol bû. Yani be milyonan însan hatin, piştra ji Afganistanê hatin, ji Afrikayê hatin û loma ev jî şokeke mezin bû ku nikarin kontrol bikin. Ev kamp tîre wan nadikir. Ev na mesela keştiyê de me hin kes di otela de ne. Ev yek jî dibe sedema ew ê dibêjin, Ewropî dibêjin ev kesên ku rojhilata navîn yan jî rojhilata navberast, yani Orta Doğû û yên Afrikayê wê pêşeroja me ji dest me bigirin. Ez mînakekê bêjim min wê rojê di spot basın de jî mînak da wê rojê
جنك هولندی و معبدوناس که 9 سالیه 8 سالیه گو باوی من نور 8 سالی مر گو از دنگی خدیدم پارتیا که راستگر مگو تو شما دنگی خدیدی راستگر او تو هاتی زیارت من گو یا تو جدایی تو روزنامه‌گری تو کردی فلان یا مگو سجی یا که تو کی نجات پرستیه گو نه گو هیوی دکم از وقت باوی خد 9 سالی نبینم که بمرم مگو شما گو پیش روزا متون اوی سری مجی بکن یعنی از ناغازم من روزانه ببینم اف جی پروپاگاندای سیاست راستگر رو میدیای پرسکری که هری مزن پولیتیکا پنابران لاوروپا چیه؟ یا نه پیشی دولت نکن ارگانیزه که باش بکن بو پنابران وقت میناک مثلا گل خورد و جوان لوی درین الکامپینه دو هفت دو هشت 20 سالی نه یعنی 17 18 19 20 گرک او استخدام ببن یعنی نه کار نادن وان پره نادن وان و دبیجن هر بسکنن خوار نخه بخون رونن اوجی دبه سدما اوه رودنن پرج نبون و هم پروبلمی نوخا درد کبن یک اوه گرک اروپا پیشوان وکه و هر کو روز دریج بن هر کو 2 سالا تو 4 سالا مروه که کامپه ده بهیلی یا اوه یعنی بلکه گوتنک شاش به یا اوه دیم به یا اوه تشتی خراب بکه جبر که نه پره هیه نه پیش روش هیه جمالبات خد دوره نکار نوان بینه واقع اوجی اوه یعنی دبه سدم حنگین مزن نه شر بس حنگ یعنی پفچونین ناف پنابر و امبیجن اوروپیان ده یا پیشی اوه آبوریه و دمین دریجن یا دنجی هنک اوروپی جی اون یعنی گرک مسئله پنابران یعنی تشتک سوچک بو لسر پنابران نبینن اون چما پشت گریدن کسین اوتوریتر مثلا بیژن سوریه پرچه بو یعنی دما بریا جولانی تیکه و سوریه دما شهر نبخایی و تو حول ندان که سوریه ببه ولات کی دموکراتیک هر شهر مزن کرن هر و چک دشاندن و گروبین اپوزیسیون یعنی که مخالف مزند کرن و مدیج یعنی بریتانیا فلان جولانی آنی و دان سریر سوری اینا وی مسئله جی نکارن باش نقاش بکن و پروبلم اوه یعنی گرک اگر تو بغازی پنابر نایم وی داری گرک تو آلیکاری بکی که ولات وان کسان او ببن باشتر ببن سپاس تماشاوان هجا اگر کسی کلمه مزد که ام از یک جار دویرن تا اکران حوال ما سلاوه دیدن ام جو سلاف کن ام بخیراتن لی از و تک تک نابینم اگر کو پرسه و هبن اون تکارن به پرسه خه تبلی برنامه مبن امیج آدم را جادم بپرسن او جی بکاربال سر اکران ببینه و برسه بده پرسکه میدن هیا لسر او که مگوتیه یعنی کوچبری لسر بنگه چینی جداهی هنه آنجی دمکو کس هاد به خود پیشه با یعنی پیشی سنت با جبرکو کردن می آناتولی نابین فهم بکن یعنی که زنت که خواه با مسلک که خواه با که خانده با که اشته وقت روزنامه‌وان با اندازیار به نظام ماموسته با تشتک با کاتگوری تکرین آنجی گیوتکن قوه که گیر قوه کردنه یعنی مثلا ما دوش به اول بدن کرد مگو یا مثلا یک یا دوزاوی هی سیاسی نه از پیشی ببیجم نه او هی گیشتک نه قوه کردنه دو او هنه یک نه هولند دوازه و هی سرکفتی بکه
یک کسی کو ji şer hatine vê derê. Eger şer rawestî ew ê tu hemwelatî yani vatandaş bijî ya te bişînin. Yani İşte vegerine. vegerin. Ev kanûn heye hemû Ewropayê. Yektiya navnetewî jî ve dibêje. Ya du kesên ku siyasî ne tenê polîtîk yani ew giredayê partiyê parlamenter kesê ku ji bo fikrên xwe ji bo cinsiyeta xwe ji bo ziman ji bo dînî xwe û çile dîtiye ev jî kategoriyeke dine. Bes eger tu bêjî ev hemû kes ba hev dimînin erê yani em gîl ba hevin yên ku apolîtîk jî li vir in yên polîtîk jî li vir in yê Türk jî heye yên Kürt jî hene ew jî mesela yani zehmetiyeke giran e jî mesela tu bi salan tu bi em bêjin Gülenîsteva şer dikî û tu li vir di heman kampê dayî. Ev zehmetiyeke giran e tu nikarî baxivî jî tu dibêjî di hundirê xwe de hûn bin sedemê me ku em hatin van rojan em bêjin dawiya 5 salan ew jî dibêje ya ev ne terorîst bû ya ez çawa bi vî re biaxivim deng bikim û lom em li vir di qawekê de ne erê ama wek statû dijî li ez nizam welatê din li Holandayê B1 B2 B1 yên şer in B2 yên kesê min wek ji bo kar û fikrên xwe. Yani akta gavidin gotî er kesekî li memleketî xwe ji bo fikra xê siyasî ji bo dînî û ji bo ziman ji bo irqî xwe ji bo zimanî xwe li welatî xwe ciyê xê ku yani şertê xê ki li wir bime neman wek peymana Cenevre 1952 dikare her welatekî din hetanîk rewşa welatî xwe ew dibe. Va ew ka çerçevek hatiye çêkirin ama tabii welatê her welatekî ewkeke xwe jî heye em bênî er şert mercexî hene ê gor ve çêdikine. Mesela te gavidin got tiştekî bişixulin belkî xebxe îdare bikin tiştek wê re hewe mijil bin ez ney xelatim ew ê li Swêd heye eger te karî te karekî xedî karî herî bişixulî hetanîk te îqamet sand. Li Hollanda demek ew tune. Almanya jî heye ama Hollandê venge min karek xedî bû ewa min jî heye yani kaxizek didin de tu dikarî bixebitî. Ez çûm karekî rojname belavkirinê yani min got qenek ez vê alî de ji karê xwe dûr nekevim. Ez çûm ew got peyam şon got gerek ewa te heve îqame yani qanûn dibêje tu dikarî bixebitî ama îşveren ew nake xwe dûr digire. Ev jî nagotiye yên ku yên dixebitin hene kampê de karek tane ev jî Sûriye. Sûriye. Sûriye ji ber ku lazim in Sûriye. Ew heye. Yani çi kurmancî çawa bêm yani ayrımcılık di nav ew de heye di nav mesela tu bêjî ez bibim rojnameger 15 tişta dipirsin yên Holandî ya işte tamam tu hatî ama zimanê te rû neniştî zimanê te hebe dibêje wan rojan ji me re gotin dibe ku ne objektif bin yani hûn çi qas objektifin mesela însan di hundirê xwe em jan jî re dibêjin mesela em ne objektifin helbet em ez Kurdek bim ez pêşî Kurda diparêzim di nûçeyan de jî ji ber ku em miletekî bindest heta ku em ev bindestiya xilas nebe nabe ku em rasterast bindest ew bibin yani tarafsız objektif eger tu te ev xilas kir tu dibî me ev tiştan gotim me got Kurd bindestin Kurda dixin li her çar parçeyê jî lê dixin û na dibêje ji me re kesên objektif kesên objektif çî ev jî negokiye erê ji me tarîf keka kî ne ew jî kesên ku şera navxweyiya Sûriye de hatin vê derê rojnamegerên Erebin ew jî heta êvarî
propagandaya ka yani bir anti propagandaya Kurdan dikin. Ev objektifin bes em ne. او که درویش پرسک پرسیه ام اگر حوال بینن سر اکرانه تدخونی آدم Aha. ها Yani dert keve rast e bes ditirsin jî yani her çıkas fikri navanda mesela nava erit yani belki duaze hamiyan bêjean ser Kurd û Türkan geve bêje nizam yani belki yani bir giştî geçti az bile. bêje giştî Evet. mesela Eritri û Tigrayî li verin Tigrinyayî û Tigrinya jî wek kesên me xwedî bêdewlet in. Eritri jî her Etiyopî zilmê li wan dikin. Navbera wan de her tim li vir jî nakokî hene û navbera Kurd û Tirkan de jî kampa de nakokî hene. Bes kesên ku ji Tirkiye û ji Bakur hatin hinek din sunerm û ditirsin dibêjin rojek pêş de ez îqame xwe bigirim herim. Yani ma serê min nekeve ez şerekê bikim yê me bişînin ez şerekê bikim yê me bişînin kampeke xirab ji ber wê bêdengin. Ew nebe em li dereke din aynı kesan var bav bin ez bêm şerê mezin jî derkevin. Ji ber ku û yani yekî ülkücü jî tê dibêje dewlet xêre be min nake îltica dike. Berê jî dikirin yani İsviçreyê jî dikirin Almanyayê jî û navê Fethullah çi hebûn kampa me tune berê hebûn ewa evê Gülenîst bi sedan însan hatin li vir zû jî gîşt ve jî oturum girt bes deng nedikirin. Dizanîn ku deng dikin wê nav em bêjin hîn ku çavkir û Kurdan da nakokiyên me van da derkevin neşer. Yani li vê derê jî Hı hı. li alî İskandinavya jî Hareketa Gülen an jî yên Hareketa Gülen piranî wan giştika ji wan îqame sandin. Ev zêdetir cewik bûn yani xwedî meslek bûn ewk bûn. Li vê derê ez dibînim min dîn piranî xwe îqamet sandin. Erdal Boğa tiştekî pirs kiriye dibêje sedema peneberan bên Ewropa piraniyê xwe gelo aborî ye yan jî jiyaneke lêgerîna jiyaneke nû ye. Ez bi hevalekî akademisyen re axivîm ku ez ji ber ku akademisyenim ku ez naxwazim her tiştî bêjim ku bes ez dikarim ji te re bêjim niha sedem helbet aborî ye yani sedema parçebûna dewletan jî şerên dewletan jî aborî ye û sedema hemî kesên ku hatin vê derê jî aborî ne yani yên ku koçber û yên wek min ne penaber piranî aborî ne yên penaberên wek min îltica kirin sedî not jî aborî ye û piranîya wan jî kaxizên wan tune yani ne doz heye ne dava heye hin kes hene pere didin ciyekî jê re dostê vekirin û îltica dikin ev tişt hene. Bes ez wek kesekî çapkir xwe dibînim Kurdekî çapkir însan bixwaze kijan welatî bijî dikare here wê aborî be siyasî be û jiyaneke nû helbet jiyaneke nû ye yani ji xwe armanca te jiyaneke nû ye û gerek bê sinor rabin û însan li ku derê bijîn bixwaze bijî li wir bijî niha tu li Yemenî bî yekî Holandî kêfa xwe dike tu Yemenî tu nikarî xwarinekê bibînî ev nakokî ye yani çi dibêjin sinif Ew neheqî ye. neheqî ye helbet ji ber wê yên ku ez dibînim ez kesekî re nabêjim ya ev jî dozeke xetunê hatiye îltica kiriye şûniyê min digire dikarim warim bes kêfa min ji ew ê nê yani yên ku tên li vir jî nijadperestî dikin merik hatiye vê derî kampê dibêje evê reş wisa ye heqaret lê dike yani wek racist evê ev Arab e yan jî Türk dibêje ev Kurd e
ev xirabe kesî ku hatin ez dixwazim yên ku wisa ez dibêjim evî dikim ku vegerine welatê wî û çi dike bila bike. Hevala me Gulan Nacî Meydanoğlu nivîsiye hûn balansat navbera polîtîkên koçberî yên tundtir û hewcedariyê parastina kesan da çawa dibînin? Koçberiyên tundtir ya niha balans ev qediye ye yanî ev du salên dawî de ev polîtîkayên ser koçberiyê bêtir ber bi faşîzmê diçe. Yani kamp wek zindanan difikirin û ji xwe zindan jî kirine kamp yên zindanên berê yên ku vala kirine ev kamp wek partiyên AFD wek dubare be polîtîkaya wanê sereke piştî aborî ji xwe aborî jî bi penaberan giredi. Tirk jî Zafer Partîsî jî mesela Tirkiye dibêje ya yani Suriyeliler geldi ekonomimiz bozuldu. Dilê rastgerî ne wisa ye Tirkan li İstanbulê di fabrikayên tekstîlê de Sûrî bi perê îro ez çiqas bêjim saetê 5 TL ew dikin dişuxlînin yani ew pozîtîv jî kirin yani xelkê Sûrî li Tirkiye jî em bûna xwedê kar ew kirin fabrika vekirin dûkan vekirin li vir jî wisa ye disa jî polîtîkayên tund wek mêvan vê pirsa pirsî û zehmet e. Yani peneberî mültecî rastî jî zehmet e. Belkî va pirsa ji te re nebe ama tu li kampê ditimî belkî tu dibînî te dîtiye jî di ji wana ji nêz ve de belkî dişopînî jî ya zilama ya mera veng bi zehmet e. Leyê jinayê çi ne? Yê jina helbet zor e yani niha yek keçeka Kurd li vir bû yekî Kurd jî got me da hev jî me şer nekir me hinek nîqaş kirî goya ev jî bi tenê hatiye çîşê xwe li vir heye. Çi şaş bî? Çi şaş bî ev jî tiştekî feodal helbet min got tu çi şaş bûyî hêrs bû got çawa got malbata min li re min got ew jî wekte ye. Niha bi çavekî ew lê dinêrin yani jin gerek bi tenê nayê ew dibêjin helbet ma şaş nayê fehm kirin ew dibêjin ma jin bi tenê neyên ya bi mêrikî xeva ya bi bav ya bi dayîkê ve jî ne îla li gor wan mêrek ma li cem wan hebe bi tenê tên jî çavê wan mêran her li ser wan a çi dikin bi kere deng dikin hev du nas jî nakin yek ev zehmetiya heye yek alî kar da merzû kar dibînin jin nabînin yani karên karin bêjin yani yên ku reş û jin zû nikarin bibînin û ji ber ku dezavantaj heye û nikarin biçin her derê jî ji ber wê ji bo jinan pirsgirêkên mezin hene alî din mêrên vê derê çavekî din lê din gîştik ne hin û bo jina em bêjin ji sedî pêncî sedî şêst ji mêra zehmettir e. Rast e. Adem tu pirsemê din neman ama tiştekî dixwazî lê zêde bikî heye tiştekî te negotî tu bêyî heye ji ber ku ezîk berdewam kim hîn yani hinek sen Kurdên Anatolî navîn jî berdewam kin. Ez jî ser Kurdên Anatoliya navîn tiştekî bêjim û ser mesela ziman û ji xwe me ez li Tirkiyeyê bûm jî ser diaspora dixebitîm û wek Hacı Çêvîk wek akademîsyen ez wek rojnameger me balaxa didavir Awropa diaspora bandoreka bo zimên baş di Anatoliya navîn kir eger Awropa nebûye Kurda zûtir zimanê xwe bîr dikirin ji ber ku wek gavadim got hemî diçûne Marmarayê û li bajarên Tirkan zûtir wenda dibûn wek Sîvas mesela ev Gûrên filan hemî çûne bajarên mezin gundî xwe nas jî nakin
ev bandoreke baş e bes ez bêfhem nakim yan jî naxwazim fehm bikim Kurdên hatin vê derê jî bi niha giran dest bi Tirkî kirine gerek li Swêdê ya bi zarokê xwe Tirkî naxivin bila li Swêdê du zimanan Danîmarkî û Kurdî fêrî wî bike Almanyayê mal de Almanî û Kurdî biaxivin yani tu pêşa roja wî zarokî ku here Tirkiye bijî tu neye li vir hatiye dinyayê tu eleqa wî belkî biçe kal û pîrê xwe bibîne ya ew ji Kurdî dizanin ev yek e yani ev meseleyê diasporayê di ziman gerek vê biparêzin mal ne ku em bêjin ev ne di stûyê pêkanê de jî helbet divê pêkan karî xwe bi Kurdî bike bêtir ne stûyê wek kovarên bîrnebûnê de jî ne wek rêx pêşî divê însan di malê xwe de wek sivîl wek dayîk bav û bira xwîşk di malê xwe de kurmancî deng kin kurmancî giştî deng bikin ne wek Anatoliya navîn deng nakin se deng mekin yani Kurdiyê divê Kurdî be kurmancî şixbizinkî deng bike yani pir hezar ziman hene tu diçî hatî Almanyayê yan jî hatî Hollandayê tu disa Tirkî dengkî ez bêfhem nakim gerek tune ez çûm çend malan yên merivên me yan jî yên hevala televîzyon Tirkî vekirine ya televîzyon Tirkî mala te de çima vekiriye Almanî veke qenekê fêr bibe ana Hollandî fêr Yani adem va awkoyê he va dîtinayê he tevê kî mesela dijî pirsî tevê tu çima Kurkê xerab Tirkidan dikî tevê kî em ê kenî memleket ma Tirkî bizanin qek nekin ma xwe îdare kin yani Kurdên mê Anadolê navîn vê tevê ne te got te û Hacî Çewîk ew kitabek derxistî te jî ew bom dengê te çû adem deng tê kitabek wana derxistî li ser Kurdên Anatolê navîn te jî tê de ewkek nivîsîbû Vedat dînin ji ekranê ya Vedat ser ekranê dînin Vedat bu te jî tê de maqalek nivîsîbû dikarî hinek behsa wê bikî adem ez bêjim na keremk te bîst mi gote çi erê me bîst kitêba Hacî Çêvîk û Doktor Hacî Çêvîk û Mehmet Gürses bi rastî jî kitêbek gelek serkeftî û ez jî ji destpêkê de şahîd bûm ku pir dirêja ji 4 salan de kedeke mezin dan mala wan her duyan ji ava ve wê rojê min jî kirin mêvan û te jî kiribû mêvan wan ji xwe qala kitêbê kiribûn û ez gelek spas dikim ji vir de ji gelek spas dikim bo Hecî û Mehmet Gürses û Hecî mirovekî emekdar e ez 10 salan nas dikim karî xwe jî baş dike wek akademîsyenekî ciwan berxa dide dinivîse lêkolînan dike em carna nîqaş dikin daxile pir caran û ji min jî nivîsek xwast min jî li ser çi dibe we nivîs pirtûk û kovarên li ba Kurdên Anatolya hatin derketin mesela min bîrnebûn nivîsî veger nivîsî mesela kitêba Şoreş Reşî Mehdap İdelî û ya Fikret Yıldız Mem Xelîkan Muzaffer Özgür û Mistoyê Hecco û ev kesên ku ji Anatolya navîn çi nivîsîne çawa bandor li ser xwendin û nivîsandina Anatolya navîn kirine min giringiya van kovar pirtûk û nivîskaran da berçavan nivîseke em bêjin nêzîkî 20 rûpela bû û ez ne akademîsyenim bes me hewl da ku bi zimanekî akademîk binivîsim ji xwe kitêb wisa bû
و کتێبێک خۆشە gelek naverokên têr û tije têdane û bi îngilîzî derketin jî tiştekî baş e. Ez jî min ji bi kêfxweşî ev 7-8 meha ajot min û hecî me bi hev re ew dikir. Wî alîkariya me dikir, min amade dikir jê re dişan wî kontrol dikir wek cavekî akademîk rexne û şîroveyên xwe ji me re dişandin. Pir baş bû. Ev bû beriya ku ez werim Holandayê min têslîm kir. Min got hecî ez terim, ez nizanim no çi dibe çi nabe Holandayê, ez ê çi bibînim. Min got ez têslîm dikim û dişînim. Wan rojan jî min hecî re got mişter ez zû şanxwaz ke min tenga din lê zêde bikira. lê zêde bikira. û nivîs xweş bû, bi dilê min bû jî, ji kitêb ji min re hat. û ez bawerim wê pêşerojê bibe Tirkî, belkî bibe Kurdî jî, yanî xwezî yek wergerîne Kurdî jî, ez bawerim hecî jî Mehmet Gürsês jî kêfxweş be. û bername bo bernameyê jî ez çend tişta bêjim, ez ê xatirê xwe ji we bixwazim hûn ê dewam bikin. û pekan ez dişopînim ve beriya wê jî ji min re Min e bipirse te bixe got. ez bêjim. Carna em rojnamegerî li wisa dikin dîrek em dixe dibêjin. Ez gelek spas dikim, ez karê we jî dişopînim ji nêz ve û carna ew temaşe dikim bernameyên we, mala we ava û xizmeta ziman û çanda Kurdên Anatolya navîn dikin û gerek bêtir jî bibe. Hêvî dikim ciwan û xort, geç û xortê me jî bala xwe bidin kar û xebatên ser ziman, çend û hunerê wek hevalên Komeleya Kom, wek hevalên ne wek di nav rêxistin komeleya de bin jî bixe dikarin bikin. û ji bo daweta we jî gelek spas dikim Kek Ehmed mala te ava û min jî hêvî dike ez baş axivîm nizam ez. Na çixa Kurdiyê te ew ke yani baş e. Kurdiyeke Mehemek tebihe bû. tenkî ya Kurdiyê devoka Kurdên Anatoliyê bikî baxfî lê te êdin ew kiriye. Yani te got dakîm gotî va tu tewî çi ez te fêm nakim. Rast ez ê roka din eger we kir mêvan ez ê bi temamî niha ez vê ji bêjim xilas kim. Min rokiya du nivîsê ber destê min û yek nivîseka akademîk bû, yani ne akademîk bez bi zimanekî akademîk ji bo bîrnebûnê me amade dikir. Yek jî nivîska çîrokê bû bi denkirina me. Min ew ya denkirnê me min rokiya de nivîsî. Min ya din bi zimanê giştî min 5-6 roj nikanî xelas kim. Yani dirêjî wir aslında belkî li gor mijarê ji te giyarin. Yani mijarê me belkî hin ne penaberî bû min berxe bida bi kirmanciyê me. Gerek ez bêtir bi ew kere denkim, hevalê xê gund re denkim ez mala we ava spas dikim û êvara we xweş be. Mala tava be ama te hemen kolay kolay bernadim ez tiştekî dî bipirsim wê jî bersivê bide jê pişinda derkim. Kerem ke. Spas. Niha tu dibînî li Kurdên Anatoliyê navîn işte kovara bîrnebûn va 20 sal zêdetirin derdikeve. Veger hebû gavekî derket. Niha jî pekan heye. Yani Kurdên Anatoliyê navîn xwe bi rêxistin dikin û her kesek jî gor xwe kar xebat dike. Tu çawa dibînî tu pêşeroja wek rêxistinên Kurdên Anatoliyê navîn işte niha jî komala Kon jî li qolayekî hat vekirin. Yani destpêkê kelecaneka rind jî da lê vê gave hinekî giran tere, lawaz tere. Tu bi giştî saziyên Kurdên Anatoliyê navîn çawa dibînî, li ku derê dibînî, kemasiyê wan çi ne, pesnandina wan eger hebe cî hebe pesnandina cê pesirîzina heye tu ne ye? Ya helbet her karî ku tê kirin cî pesnandinê ye. Ya Mehmet Uzun di kitêbê kir digo ez ji bo Kurdî ez kevirekî bidim ser tiştekî ev ji bo min cihê şanazî ye, kêfxweşî ye. Ev karên ku şaşitî jî dibin, kemasî jî dibin, em bêjin nivîsek
آگاهی شایش تیره دبن او تمام او دبن هنجی لی گرک انسان او نبه یعنی گاوا خه پاشتا نابیجه بیتر بکه چه کنده با بیر نبونده با پیکانده با بره وگر هبو زود شو دبه دسا ام بیجم او پیکانه بردام کر گرک انسان پیشی جبر ریخستن و کوارگیری بخف بریار بده که جبو کردی چه بکه چه ما فیرده به یعنی نویساندن و خواندن نه زحمته من دماکو از من نویس دست من نویساندن نکر من تشتک ندو خاله من بو بیر نبونه جمن نویسه خواست از او سال هنه کلچان بوم از جرفی مگازی چه بنویسی از نزانم گوته بنویسی از پاشه بوم نویسکاری وان ادامه که دبه یعنی از وقت این که تماشات کن جوان هنه جوان را پیشی بگیم یعنی در دست بکر پر ایسانه کردی جی جبر که هم دنگ دکن جو ترکیه آسانتره وقت ریخستن جی یعنی پیکان جی هلبت کاره دیاسپوره بیتر خه بگینه مالباتان یعنی جبر که مثلا هولنده گلک مالبات هنه که و خج ام بیژن جتشتی کردواری دور دگرن دترسن ده بیژن امی هرن گند وی سری ما چه بینن سری گرک هم جوانا بیژن کن نه سری تا نکوه بلا یعنی جبو زمان تو زمانی که بخونی سری تا بلا کوه ملا تیکوه تشتک نه به ام رامدین تو جی 4 ماه رامده ما چه پی لبا آمده بیژن چاوی من جیت رشتره چاوی تا جی رشتره چاوی تا جی من رشتره یعنی زبروی گرک انسان و پیکانجی کونجی بیتر او بکن یعنی خب بگین جوانن و از ویج بیجم گرک ام اوان آرشیو بکن یعنی کاری ما مثلا ما ده کوم کرد ایج وقت ریوبری کوم کردانی بوم انقره ویدمی ما کارین آرشیو برهفت کردن بس نهیشتن کو کاری خب بکن و گرک هم از اوی بیجم پیشنیاری وک روزنامه گرک هم گندان آرشیو بکن مثلا کلی چند گند هنه تنه نه ام بیجم 29 گند هنه به وی خلاص نبه یعنی تو هر گنده کی کجان مالباز جو کدری هاتیه جی بپرسه هی که کالو پیر هنه بپرسه ماراشه نوت بگره فلان مالبات ماراشه فلان مالبات انتبه سمسوره پس را امتگاره بزنن که او درفت هی لبامه بس ام به ناکن اف که ماسیه که مثلا هلبت وقت روزنامه گر که ماسیه که من میجی زیده نکر از حتی ما را شد چوب من چند لیکودین کربون پازارج که گندی مروین ما ناوی گند نبیجم از چوبم اوی گندی من چند او کربون لیکولینین قاده سهارش درمسه و گرک او بیتر وارن کرن کو ام بزانن کینه ام هر دو بیجن ام سم سوره هاتن ام جوه در نکتن گرک ام یعنی جوه و بگو ام سامسراتنی و رخنه یک جارته تاوین بس سامسر در کردن و چی و تم سامسر آدیامان مفهم کرد که تدبیجی زمان عینیه ایتام از سامسر بس نه و سامسوری جکاتن نه اف برفراتی کدره گردای ما روژاوا چیه اف خط کنگی هاتیه خیس کرن کو کرد دو آلیو دامانه اف باندورا چه بیجم اسکان قانون اسکان چه کریه که کرد نکارین وگرن گرک امان بکن چیروک گرک هر وقت مثلا وقت تو از هم چیروک مالباتی خب بنویسین کو و چه بویه جبو دیروکا پیش روز جی جبو ببن جبو پیشی لیکولینا وقت مثلا حاجت چه بی کو محمد گرس از دما نویسین گلک زحمتیش کشاندن اون یعنی این قاده و بیرنبون به سالان دکیا گرک اوی وان بدن حقی وان بدن یعنی وان گلک 28 سالن 29 سالن ای سال که 29 گلک کرده که مزنن ایج وقت نویسکاره که وان شانازم کو نوان دامه بس دسا جی که اماسیه نجبر کو نویسکارین بیرنبون جیل دیاسپورا ینه
gerek vê karî bêtir ew bikim. Yani Li kesên welat. ku li welêt bikim û ez wisa xilas bikim ez bawer mî bibeşî. Spas ez tiştekî tane dijî bipirsim, te fîlmê Leger mez kir? Min mez kir. Ew te çi ye? Te çi tê de dî? Çi em bêjin Filmek şîrova te xweş çi ye? yani filmek xweş bû û qala çîrokê dike yani hinek min çend fîlmên wisa temaşe kiribûn wek wan e xweş bû di demeke yani demeke qurte hat çêkirin û zehmetiyên aborî û teknîkî û dûrbûn jî mixabin heye ya ji xwer ku derhêner jî ne li welê dibû û wisa hat kişandin. Xweş bû, saeta we xweş û min ez neşaşim li ser YouTube temaşe kiribû an jî min cî min belkî min li Holandayê jî temaşe kiribe nizanim bes ew bû. Mala we ava û gerek ez jî wê jî bêjim wek min bi qes sînema xilas kir her çi qes rojnameger bim jî min sînema xilas kir û ez fîlman bikişînim ewa minî wisa tuneyê em bêjin agahî fikir bes fîlm vîdeo jî bandoreke rind li ser civakê û zimên dikin. Rast e. Adem em gelek spas dikin ji bo ku tu bûyî mêvanê me û te dîtinên xe bi me re parve kirin, temaşeşana me re te parve kir. Em spas dikin mala te ava û gotinên tê dawî hene em bigirin eger tune bêjin bimîne tu xêr û xweşiyê de. Wî jî bimînin xêr û xweşiyê de ji bo hemû temaşevanan jî spas dikim û ji bo Pekanê jî Pekan TV jî gelek spas ku ez bû mêvanê we mala we ava êvar baş. Êvar baş mala te jî ava. Temaşevanan hêja em gehiştin dawiya bername heta bernameke din bimînin xêr û xweşiyê de.